Silav û rêz guhdar û şopînerên Bûyer FM em xeleka xwe ya bernameya Gulava Sibehê berdewam dikin li wekî me destpêka programê jî da diyarkirin ku em ê behsa heftemîn mehrecana wêje û hunera jinê ya ku wê bê lidarketin bikin bi serpereştiya Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê û di bin dirûşmeya Jin ne Kulîlka Buhara Çandê ye heftemîn mehrecana wêje û hunera jinê dê li Qamişloyê li dar bikeve. Bo zêdetir zanyarî wê li stûdyoya me ya Bûyer FM me endama Komîta Amadekar ya Mehrecanê Birêz Botan Hoşê mêvana me be roj baş. Roj baş serçava. Destpêkê em li ser pêvajoya vê mehrecanê baxivin Birêz Botan. Niha wek bi giştî ku ez behsa yê bikim wek te jî diyar kir mehrecan ev sala xwe yê heftemîn e. Bi rastî ji ber ku hinek meselen rewşên ne rewşên ne ne zêde bûn hinekî me mehrecan zû zû me dest bi amadekariya wê nekir. Ji ber me jî nizanî bi rewş wê li çi astê yan li ku derê bimeşe yan jî li ku derê bisekine. Fe tedî yek û di duê adarê mehrecan li dar dikeve ji bo wê jî hin amadekarî hin çalakî yan jî hin hazirî ji bo wê Bi rastî demekê gelekî teng de hat hazirkirin. Lê wek dibêje her salê ji ber ku li dar dikeve hin hazirî jî hene ew amade ne berê hazir in. Fe em wek dibêje înşallah em tê bigihêjin ku em tiştekî baş derxînin. Baş e ev mehrecan çi cudahiyên wê ji çapên mehrecanê berê heye? Niha mehrecanên ê menî wêje yê hunerê bi giştî yanî em bêjin du mehrecan hene yan jî wek wêje em behsayê bikin. Ya wêje bi taybet tenê heye ya Osman Sebrî ew ji dima xwe yê daha dehiyê. Lê ev mehrecana jinê bi taybet ji bo xas bi jinê bi xwe ye. Yanî ê ku tevlî dibin jin in, ê ku hazir dikin ama diya wê dikin jin in, ê ku heta li jinên teqîmê ê ku wê bikin ew jî jin in. Niha mehrecanê din ew bi giştî ne yanî jin û mêr tevlî dibin lê bi taybet ev bo jinê ye. Dîroka lidarxistina mehrecanê wê kengî bû çend roj bin? Ew bi xwe du roj in. Yek û di duê adarê ye wek me nîşan da. Ji ber ku bi rastî ew bi xwe wek mehrecana jinê wek gelek beşên xwe xasaten beşên ê hunerê û wêjeyê radihêje. Ew du roj jê re gelekî teng e. Lê wek meha adarê hûn giş dizanin gelek çalakiyê wê hene, gelek rojên û rojên wê nê taybet hene. Fe wek dibêje bi giştî tenê du roj ji me re hatiye diyarkirin ku em meherecanekî li derxin du roja de. Tevî teng e jî lê em em ser hev de tînin. Belê. Şert û mercên beşdariyê îsal çi ne? Şert û mercê xwe wek her sal te dî diyar kiriye ji ber ku şert û mercê xwe em salane naxwazin bikerin. Ji bo êdî bê diyar bibe yanî êdî bê naskirin û ew şert û mercên ê sabit in. Em bixwazin em diyar bikin ji xwe ez bi kurtasî bêjim ew bi xwe divê a ku bişarikîne emrê wê 18 salî be û zêdetir be kêmî 18 nabe. Ew bi xwe mişareke jî bi sê zimana ye erebî, kurdî û suryanî ye. Sê zimanên xwe nî ê sereke di bakurrojhilatê Sûriyê de. Beşê xwe jî edebî wek çîrok e, helbest e jî û meqale jî hersî beşê xwe yê edebî radihêjê. Me ji xwe beşdarbûn tenê bi berhemekê ye û bi zimanekî tenê ye yanî. Ew jî te şertekî esasî ye. Ji xwe şertekî wê jî heye berhem divê Word ji me re were. Ê kurdî bi fonta 12 be û erebî bi fonta a 14 be. Meselen nisûsê me nî ê ku xwe beşdar bike divê li ti derê nehatibe weşandin jî û divê nehatibe wergerandin jî. Yanî wek dibêjin cara yekêm hatibe nivîsandin. Wekî din jî meselen me gotinên çîrok û meqaleyê hedidandiye ji 1500 ê heya 2000 gotinî ye û ê helbestê tenê du rûpel be yanî ne zêdî du rûpelan be. Wekî din jî meselen me di bendekî xwe de daniye ino ê bixwaze beşdar bibe divê bi sîra xwe yê zatiyê be. Car carna em foto jî dixwazin û reqemê wan welhasil CV-yeke bi giştî em dixwazin û reqemê me yê tewasilê jî heye û Gmail jî diyar kiriye di elanê de. Bibûre ez ê tiştekî din jî bêjim. Ji ber ku ew jî beşdarbûn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û jinên ê ku ji derve jî dikarin beşdar bibin. Ji xwe min ê pirsiya tenê li ser asta herêma me bi yan ji derve jî jin dikarin beşdar bibin ji her çar perçeyên Kurdistanê heger em bibêjin. Yan tenê wê sînordarkirî bi herêmê? Na, ew bi xwe sînordarkirî ne li her ne her çar parçeyê Kurdistanê, ew bi xwe bi taybet jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Lê tedî jinên me henin ew jî penaber in, ji derve ne, bi xirbetê ne, wela yanî ev li welatên din ne, ew jî dikarin beşdar bibin yanî. Şandina berheman ta kîjan dîrokê bên erêkirin em dibêjin? Niha beşê me yê wêje ew bi taybet heya 24ê mehê bi xwe ye. Li ê wek resim û ê karên desta rojê dawiyê ku em bigirin 28ê mehê ji xwe 28ê mehê dawiya mehê ye tê. Divê heya wê çaxê karê desta û tabloyên ê ku beşdar bibin li desteya çandê amade bin ji bo ku tedîm hewziriya mihricanê bikin him lewhat bê nalqadin him karên destan bê raxistin. Çend berhem dê werin erêkirin em bibêjin bi giştî li gorî salên berê heger hûn ji me re diyar bikin jî. Niha beşê xwe de her yek ji me yanî beşê zimanê kurdî heye ê erebî heye û helbest û çîrok û meqalê heye tevî zimanê suryanî jî heye. Ev ê her yek sê astê xwe hene. Yanî yek ku di doz sê di kurdî de, yek ku di doz sê erebî de, yek ku di doz sê di zimanê suryanî de û her wiha jî di beşê xwe de. Mesela beşê ê çîrokê yek dosê ye, helbestê yek dosê ye, meqalê yek dosê ye. Fer wê çaxanê li ser komîta nirxandinê dimîne ku karibe meselen astan him yanî wek dibêje mena bike him jî astan jî çêke yanî ew li gorî komîta nirxandinê dimîne. Belê. Em behsa komîta nirxandinê bikin kî ne û çend in gelo Ew bo vê nirxandinê guncaw in? Niha em diyar nakin komîta nirxandinê kî ne, ji ber bi rastî tên yanî wek dibêje diyar diyar nakin heya roja dawiyê. Ew bi xwe di mehrecanê de tên diyarkirin. Komîtê xwe yê nirxandinê hemûyan him beşê wêje jî him jî beşê xwe ê hunerê. Kêm zêde divê sê kes bin yanî sê kes û bêhtir be. Yanî komîta nirxandinê kêmî Sê kesan nabe. Ew jî li ser beşê xwe bela kiriye yanî ê ê helbestê, ê çîrokê, meqalê, ê resmê, ê karê desta ewana hemû jî komîtê xwe nirxandinê hene. Baş e. Li gorî şopandina we Birêz Botan, berhemên wêjeyî yên kurdî hûn çawa dikarin binirxînin? Beşê ê hunerî. Ew bi xwe ez ê bi giştî bêjim alê beşê me yê ê wêjeyê bi rastî gelekî me me asteng kiriye yan jî me gelekî sînor kiriye. Ji ber wê jî beşê xwe pir heye. Lê ema me tenê îxtîsar kiriye ji van ji van sê beşana ji ber bêhtirî xwe wek nivîsê wê hene. Wek nivîskarê me nîjin bêhtir berî xwe dane van beşana jî. Û xaseten meselan îsal jî di mehrecana Osman Sebrî ew beşê xwe yê romanê ye, ji bo wê jî em nêzîkî wî beşî nabin, ji bo îxtîlata mehrecanata çênebe. Fewek nirxandina beşê kurdî hinekî ji me re bi taybet salên vê dawê baş bûye. Niha salên çûyî em diketin wek dibêje em pir difikirîn em ê ka komîta nirxandinekî ji bo ku jin van berhema binirxînin kêm bûn ew zû zû me peyda nedikir. Bes niha gelekî baş bûye. Xaseten ne hemû kurdî bi zimanê din jî. Niha zimanê suryanî ez hinekî veya bêjim zimanê suryanî him wek tevlîbûn jî kêm e. Him jî wek komîtê xwe nirxandinê bi rastî em gelekî digerin wek jin ku bikaribin bi me re alîkar bin. Îsal wek sozek ji me re hatî danîn gotiye bes ji suryanî belkî wek bi zimanê suryanî bi xwe tevlî bibin. Ev ya tiştekî baş be. Salên çûyî tevlî dibûn lê bi zimanê erebî tevlî dibûn. Îca îsal em dixwazin wek rengekî wek bi ziman nivîs jî bi zimanê suryanî be. Belê. Beşên wêjeyî ji xwe te behsa wê kir, tenê gotar û çîrok û helbest e. Em bêjin roman yan nivîsa têkistên şano ne di nav mehrecanê de ne sedem çi ne? Niha wek nivîs ew bi xwe car caran dibe ku mehrecan wek dibêje vî beşê xwe biguhere. Belkî salên bê şano jî hebe. Salên bê jî belkî dawa meselen nesir jî bike. Nesir ew bi xwe beşê xwe ê helbestê re çê bibûre. Lê ema wek em pexşan dibêjin beşekî xwe ê beşekî ê romanê re dike. Kurte kurte romanên biçûk jî hene. Mehrecan dikare wek rêbazê xwe biguhere. Lê bi wek min got min diyar kir min got bêhtirî xwe ji ber ku jinên me evana bêhtir dinivîsînin fe derfetê vê ya bêhtir e tê yanî. Em behsa çalakiyên rojane yê Mehrecanê bikin gelo wê semînerên wêjeyî yan jî hunerî hebin? Heger çalakiyên din hebin hûn bixwazin behsa wan bikin. Ji xwe beşê xwe yê hunerê em bînin ser ziman. Wek çalakî jî him jî wek bername ê ku programê me ê mehricanê bêhtir beşê xwe yê hunerê di rojê mehricanê de derdikeve. Ji ber meselen govend û dîlan û stran meselen komên me yê dayikê kevne şopî ê kevne tevlî dibin. Beşê xwe yê şano heye, beşê xwe yê sînema heye, erd film heye, beşên xwe nî ê karê desta heye. Jinên me karê xwe yê desta radixin ew jî tên wek dibêje beşdar bin beşekî xwe yê hunerî ye yanî. Meselen ji bo ji xwe ji bo karê destan em hewl didin xwe bigihînin gelek gelek jinên ku di malê de rûniştî ne û karê xwe yê desta dikin. Meselen bi taybet vê dekî heye wek ew jinên min î di merakizên tehîl de ne. Dibêjin di sicûna de ne di merakizên tehîl de ne. Em xwe digihînin wan jina jî em karê wan ê desta jî digirin. Em wek alîkariyekî jî ji wan re madî û him manewî ye jî. Fe bi giştî yanî beşê xwe yê hunerê di rojên ê mehricanê de bêhtir diyar dibe. Wek min got sînema ye meselen pêşingehên ê resim jî hene. Ew jî li dar ji xwe li darkirî ne ewana her du rojên xwe û bi pêşingehên ê foto ê fotografî jî ew jî jin jî tevlî dibin ew jî wek dibêje pêşingeheke wan jî li dar kiriye. Berî ez bi dawî bikim pirsa xelatên we bikim yê îsal wê çi bin û şêwaz wê çawa be? Xelat bi giştî em dibê ji xwe dir e him jî meblexeke madî ye. Em diqedimînin ji her sê asta de yek di do sê ye jî. Lê ema wek çi qeyseyê hîn nehatiye diyarkirin ji xwe ew di rojên xwe nî dawiyê de diyar dibe. Wek beşê wêje jî te dî me got dir e meblexên madî û him ê resim jî meblexên madî û dir in jî. Lê ema beşê xwe yê karê desta bi rastî hinekî em wek di iqtîna dikin. Yanî belkî dibe ku yek û du dosye ast hebin. Lê bi giştî ji bo ku wek alîkarî wek demekê desteya çandê karibe ji hemû jina re bike wan karê ku tevlî mehricanê bûne hemûyî digire dest. Yanî hemûyî jî ji wan jina dikire. Û him jî wek demeke madî ye û manewî ye ji bo ku salên bê jî karibin beşdar bin. Gelek spas Birêz Botan Hoşê endama Komîta Amadekar ya Mehrecana yan heftemîn Mehrecana Wêje û Hunera Jinê. Di dawiyê de hûn dixwazin çi bibêjin peyama we? Peyama me bi giştî em dixwazin çi jinê ku li me guhdar bin Yên ku me bi me ne nesemeyî be û yan jî bi me nebihîstibin û mehricaneke wilo hebe em dikarin bi wan re bibin alîkar. Gelek jinên me di malê xwe de rûniştîne bi rastî karên gelekî cuda û karên gelekî xweşik jî dikin ku ew jî karibin bên bi me re alîkar bin, tevlî bibin, bixwazin çi alîkarî hebe. Em dikarin bi wek dibêje bi wekî gê ji van tiştana qebûk ji ber desteya çandê wek dibêje bi rastî karekî gelekî baş dike ji bo van jina. Fe ê bixwaze wek dibêje deriyê me ji her kesî re vekiriye. Gelek spas careke din birêz Botan Hoşê, endama Komîta Amadekar ya Heftemîn Mehrecana Wêje û Hunera Jinê ya ku li Qamişloyê dê di yek û di duê meha Adarê de ya bê li dar bikeve. Guhdar û şopînerên me piştî vê navberê li bendî me bin.